مرحبا گودارین پودکست آزادیا ولات ام به هفتیجی مجار و ناوروک که جدال پیشوری ونه. دیزانین کل گلک باجارین باکوری کردستانه لباجارین وقت تطوانه لدرسمه و هر وحال کراکوچانه فستیوالین بسرناوه چاند و هنره لگلک باجاران دست بکرن و هر وحال فستیوال بگرسایی بردوام دکن. دوی چرچوه ده امیجی ایرو وکی پودکست آزادیا ولات بری خوب بدن فستیوالا تطوانه. فستیوالا تطوانه ایرو ده روژا خویا پنجمین ده پنج روز پشت خواهشتن و حتی پنج روزی دن بردوام بکی. هم لسر ناواروکا فستیواله هم جی دعوای تولیبونه ده امی هول بدن بری خوب بدن به مجاری و به حوالی خواه یکیش اندام یکیش خباتکاری چاند و هنری به حوالی خواه جسم باش بواره خبر بدن. حوالی جسم هم دیجن تبخیراتی سر چاوان هاتی پودکست همه. Gerek sahibi spas kim? سپاس خوش سر چاوان. حوالی جسم نهاوسا دست بیکا پودکستی دیجیم من بالکشان ده سری براستی جی یعنی مهین کو الگلک باجارین باکور فستیوال تینال درخصن فستیوالی کو تیرا خو ناوروکا و به چند هنر کردی بردوام دکن یک شفانه که جیم دبینین کو یا کو ده روزال دار بخی یا تطوانه لتطوانه یکی مهید فستیوالا بسرناوی لتطوانه چند هیا هنر هیا ام هنه دست بیکر تذکری نه کی قلا فستیوالی بکش مراج بوی دست بیکی Mihrican ama Suriye ki tırmeh dest bekir. Hayan nehi tabağı ve berdavam bike. Çağma gutil tatvan çant heye, hüner heye, em hene, zaman heye, و gel heye. Bu ya ağay rasi te piroz kirin. Pıra rengeki kurdavari, rengeki başı te piroz kirin. Em mihrican em bejin 58'min, sala 58'min te piroz kirin. Sernave şaradariya tatvanı. İsabi 58'min. Tabi beri racı da piroz kirin ama beriden bir rengeki kurdavari nerhat çekirin. Şaradari vakti em bejin desi AKP'dabi. Bağvaya ki em bejin vek politikaya asimilasyon da çekirin le evet du sala tatvan Dem Parti ku şaradari girtiye hatta varda xabate gerek baştı ki em bejin bir mihricanı da jî navaruka ve rastici bername gerek berfire hene konser heye yani roja yekemi hatta roja daviye ve konser ve çekirin em bejin şanu heye hem aliye zarukan da hem aliye em bejin genel da şanu teleisten xabat zarukan disa her vasa heye her vasa panel heye aliye zaman da heye aliye çande da heye aliye civaki da heye her vasa em bejin danasina filman heye ve film be em bejin tamaşa kirin yani bername ki gerek berfire gelci aliye eyni da prastici bir bername avay ki kelejani bendevi var hasılma destek ki ya başlıca ve başlıcı gibi. بلی حوالی جسم آرمانج بوان فستیوالان چیه؟ گل دکاری خوب گیجین وان چالاکین هنری یکون تیلن درخستن گلک کنسر پیکتین دوی علی ده تبلیبونا گل چاوه گلو Armanca bir festivale bir mihricanı aliyen bejin çandi hüneri zaman o her vasa bername zarukan bername civaki berskirike civaki hendeken bejin kuyu avayı em tukarın bejin armanca vaki em derekin peşbere gel yapar pijiyana koyu kurdavari em derekin peşbere gel yapar ne jibuy tatmantını burası ev mihrican 58 sala de çekirin Havinan te çekirin tabi. Dema dirukavi mihricanı diyardı ve rastı edigele Kürdistan'a ye derveci jiyantiken, embejin ye diaspora jiyantiken, ye Türkiye jiyantiken, embejin bu karın tevlevi bername bin plansazıya façetken, çabe embejin Kürdistan'ı rastıcı her sal idite tatvanın 2 salık bulmak varca çekirvi. Ama 2 salık çabe Kürdistan'ı mihricanı tatvan daya. Yani gel her avad kara kabigeyne bir mihricanı atevli bir mihricanı bike aliye em bejin gulliver havale dervaciden şaradari jwara imkan jivekiri aliye jbuy kampe
yani her imkan her derfet jibuna bir festival jibuna bir mihricanı heye ve hebeci. Heval cesim em dibînin ku ji aliyekî ve bi festîval û konserê mîna kültür yolu yên ku ti heleqeyeke wan bi çanda kurdaran nîne li gelek bajarên wek Amed, Wan, Agirî û her wekî dinê têne kirin. Li hember vê ferasetê çima festîval û konsertên bi vî rengî bi rengê kurdewar nayên kirin. Tabii bir salane pergal ser çando hüneri em bejin leyîskevî henin. Kanalê Kurdî vedikin, bername Kurdî çêdikin, hunermendê Kurd tevlî dikin. Her wisa em bejin rewşenbîrê Kurd tevlî dikin. Ne armanca wan ser çando hünerê xeba dikeve, ziman ser ziman xeba dikeve. Armanca wan wek em bejin saziyê me re xwe wek alternatîv bibînin. Zimanê me asîmîle bikin. Taybetî ser ciwanê me em bêjin xebatê wan henin wana asîmîle bikin. Van em bêjin ciwan tevlê saziyê me nebin. Xwe wek alternatîv bînin wan bikeşin ba xwe ve em bêjin li Kurdistanê de zêde em bêjin van bernaman çêdikin. Tabii em bêjin saziyê me, şaredariyê me hewceyê em konseran çêkin, şan û çêkin û her wisa panelan çêkin, bernamê din jî çêkin. Nav gel de em bêjin em xuya bikin, em ji tabana xwe em bêjin bidene xuya kirin. Ji ber wî avayê em dikarin bank bikin ji hemû şaredariyê xwe, hemû saziyê xwe. Li herêmê xwe de çand û hunera Kurdî hindek derixin pêş ser ziman xebatê wan çêbe wê gelek baş bibe. Heval cesim em ber bi dawiya podcasta xwe vetên wekî pirsa xwe ya dawiyê ez dixwazim te rewşa dawî ya ku 5 rojê festîvala li Tetwanê li pişt xwe hiştî tenekî behsa wê ji me re bike. Atmosfereke çawa heta aniha li festîvalê derkete holê tevlîbûn çawa ye. Kîjan aliyê de zêdetir ciwan tevlî dibin ji kîjan bajaran ve tevlîbûn heye dikare nekî wisa bawekî berfirehê balî bişîne serê. Yani atmosferekî germ heye rastî. Em bêjin piştê 10 salan, 10 sal berê ku AKP şaredariyê vê derê rêver dibir. Ewana jî mîrîcan çêdkirin ama mîrîcanekî çawa serî da jî me got aliyê çandî hunerî de wek polîtîkayê asîmîlasyonê ewana dane meşandin. Em bêjin zimanê me tune dikirin, hunermendê tirk danîne vê derê ama kî tevlî wî bernamê dibî? Gelek Kurd tevlî wî bernamê dibî. Wana zav eleqe nedikir, berxeyekî nîşan ama dîsa diçûn ama em bêjin piştê 10 salan ku şaredarî ket destê dem partiyê me bi dengê xwe, bi rengê xwe em bêjin pijiyana xwe yê kurdewarî ev mîrîcanê dîtê amade kirin. Rastî par jî atmosferekî gelek baş hebî ji bo vî bername. Îsal jî îsal zêdetir em bêjin aliyê ne ji bo gelê Tetwan tinê em mîrîcan ji bo gelê herêmê mîrîcanekî taybet e rastî mîrîcanekî girîng e jî çavê Kurdistanê hemî vê derê ye ne ji bo em bêjin gelê Kurdistanê ku li Tirkiyeyê jiyan dikin. Rastî gelê diaspora jî tevlî vê derê dibin. Her şev ser 20,000 30,000 can heta 50,000 insan kom dibin, gel kom dibe li qadê. Atmosferekî gelek baş heye wê berdewam jî bike. Roja yekemîn çawa dest pê kiriye heta îro jî em bêjin îro roja çaran e. Büyük atmosfera germayî dîsa berdewam dike. Heta dawiya jî wê wisa biçe. Yani em bêjin ev mîhrîcan em dikarin wisa Kurd vî bibêjin. Em mîhrîcan ji bo gelê herêmê rastî jî dîbiye nav wek em bêjin îdî nav tê pêna sekirin. Dema dîroka wî diyar dibe bi avayekî em bêjin meraq bi avayekî kelecanî pirs dikin. Dema mesela îsal dereng çêbî gel hindek em bêjin sosyal medyayê da bank dikir got çima em mîhrîcanayê dest pê kirin bûyî avayê em bêjin. Her wisa ev çand mîrîcana çand û hunerê ji bo gelê herêmê jî zaf mühim e. Em bi rengê xwe vî çandê me bi formatekî wisa me amade kiriye em bêjin. Aliyê gel da jî tê erê kirin. Gelek jî baş e heta neyê tebaxê wê berdevam bike. Her wisa gotinan lê dawî ez bank dikim hê 5 rojê me maye. Bank dikim li gelê herêmê derfetê ku heyî bila be emlînin tevlî vî bernamê bibin rastî jî mîhrîcanekî gelek baş e. Atmosferekî germ diçe wê baştir bibe
ez dikarim vî bêjim. Hevalê cesim ji bo tevlîbûna te ji bo ku tu îro bûyî mêvanê podcasta me û ji bo nirxandinê te yê li ser Festîvala Tetwanê em bijin gelek spas malî ava. Gelek spas dikim qewet bê ji we re sabî serkeftin. Belê godarên podcasta Azadiya Welat me vê hefteyê jî hewl da bi mêvanê xwe yekî ji xebatkarê çand û hunerê Cesim Başbuğ re balî bikişînin ser Festîvala li Tetwanê pêk tê. Em bijin heta podcasteke din bimêrin xweşiyê de dem baş.